Ha gora gorane mame gur mame gur Ha gora gorane şene gur cennevur Gur teneriye mame gur mame gur Gur teneriye şene gur cennevur Cave gurmiye mame gur mame gur Cave gurmiye şene gur cennevur Miyar spiye mame gur mame gur Miyar spiye şene gur cennevur. Gurte bileze mame gur mame gur Gurte bileze şene gur cennevur Cave gur peze mame gur mame gur Cave gur peze şene gur cennevur Bes kaçır geze mame gur mame gur Bes kaçır geze şene gur cennevur. Te bizare mame gur mame gur Gur te bizare şene gur cennevur Çavi gur kare mame gur mame gur Çavi gur kare şene gur cennevur Darda muhtare mame gur mame gur Darda muhtare şene gur cennevur Ha gora gorane mame gur mame gur Ha gora gorane şene gur cennevur Gur teneriye mame gur mame gur Gur teneriye şene gur cennevur. Roj baş, siba bixêr, silav û rêz temaşevanên ezîz dawiya heftê dest pê kir. Em ji stûdyoyên TRT Kurdiyê îro jî pêşberî we ne. Dawiya heftê bi dengê Emîne Yiğit bi dengeke xweş bi straneka rengîn me dest pê kir. Belê bînerên ezîz me îsal jî meha Remezanê, meha rojiyê bi dawî kir. Îro roja Erefeyê, sibê îşallah eyd e. Em ê jî îro behsa roja Erefe bikin. Roja Erefê em çi bikin, haziriyên çawa bikin, kevneşopiyên roja Erefê çi ne, em ê ji îro Seydayê xwe bipirsin. Gelek mêvanê min ê hêja Seydayê min di stûdyoya me de ye, em ê bi hev re sohbetekê xweş bikin. Kerem kin em mêvanê xêratinê bidin mêvanê xwe, paşê em dest bi sohbeta xwe bikin. Mele Birhanê Tarînî an jî Burhan Doğan. Seydayê min tu bi xêr hatî. Tu di nava xêrê de bin, tu sax bi, gelek spas dikim. Tu çawa yî baş î? Saxiya te û a teveya miletê dixwazim hûn here bin. Tu jî baş in, selamet Ez jî baş im. Tu îro daha baştir î, tu daha zindî yî. Elhemdulillah mamoste em baş in. Her ku çem ê baştir bin înşallah. Saeta te xweş. Stranbêj mamoste Emîne Yiğit. Gelek spas dikim mala te ava. Muzîkjen Gökhan Yiğit, muzîkjen Fuat Keskin. Mala we ava. Belê mamoste îsal jî meha Remezanê bi dawî bû. Îro roja dawî ye. Sibê înşallah eyd e. Me îsal jî bi xweşikî, bi aramî me Remezana xwe bi rojiya xwe me derbas kir. Îca mamoste roja Erefê em çi bikin? Yanî em berî ku em dest hezirê Remezanê, hezirê eydê ez bêjim, roja Erefê em çi bikin, çawa derbas bikin? Yanî ji bo te roja Erefê tê çi manê mamoste? Belê. Roja Erefê roja naskirinê ye. Roja naskirinê. Roja mere hevdu nas bike, roja mere hurmetê bide hevdu. Mana peyva Erefe ji xwe ji wir tê. Esil meseleya Erefê pişê te ev pirs kir, dixwaze ez hinkî şirova wê wa bi dûdirêjî bibêjim. Yanî Erefe di dînê Îslamê de esil ji navê ew roja ku beriya Îdiya Qurbanê ye. Di Îslamiyetê de. Lê belê li ba Kurda, li ba Turka, li ba miletên din Erefe her wiha bûyî navê ew rojên pîroz li beriya wê rojekê bê tê gotin roja Erefê. Em karin ji Îdiya rojiyê jî roja berê wek îro em karin bibêjin roja Erefê. Roja me Erefê. Lê Erefe esil ji bo ew naskirina Adem û Hewa tê. Çunki roja me Erefê di Îslamiyetê de en roja pîroz piştî Leyletulqedrê roja Erefê ye. En roja pîroz Piştî Leyletulqedrê. Leyletulqedrê de. 365 roja en a pîroz, a muqedes, a bi hurmet roja Erefê ye. Çima? Ji ber tu amadehiya îdiyê dike. Sibê îdî rojiya meha Remezanê qediya, îdî sibê îdî ye. Di navbera her du tiştên mubarek de Xwedê Teala rojek xweşik dayî te ji bo tu wê rojê îdî tam xwe nas bikî, tam xwe muhasebe bikî. Te dî di nav Kurda de jî Erefet û Şerefat jî heye. Şerefat. Şerefat rojê ja berî Erefê. Şerefat, Erefat, Îdî. An bi kurmancî em dibêjin roja cila, roja ekulora, roja Îdî ceşnê. Ekulora ez bawer im bê ekulîçe ne wisa? Kulîçe erê. E, roja Li herêma me dibêjin kulîçe. Kulîçe roja roja beriya wê roja çi ye? Roja çekşuştinê cilayê, roja sisiya jî roja Îdiyê. Eydê ye. Belê. Di Erefê de dibê mere îdî vêya nas bike. Yanî merey muhasebeyek xwe bi Xwedê re bike. Gelo ev meha Remezanê min girt, ev mehê tiştê wê musbet ji min çi ne, tiştê wê menfî ji min çi ne? Yanî vê mehê çi li min zêde kir, çi li min kêm kir? Min ji Xwedayê xwe re çi kir, min ji Xwedayê xwe re çi wenda kir? Min di vê mehê de kêfxweşiyê min çi bû, di vê mehê de tiştên ez pê aciz bû çi yê? Di vê mehê de bextewariyên min çi bû, di vê mehê de bedbextiyên me çi bû? Divê mere muhasebeya van roja bike Erefe. Yanî mere kare bi hawakî din mane bike ger mere bixwaze. Yanî mana wê ev 29 rojê ku qediya, tedî îsal di rojî 29 roj yanî roja di dawî ev îroj îroj. Ev 29 rojê ku qediya yanî mana wê êdî xwe teslîmî ew rojiya xwe erzî halî raporî bal xwedayê xwe bike. Yan divê em rojê jî tiştekî bistênin ne wisa mamoste. Roja dawî ye 29 roj vay em rojiyê digirin. Em nefsa xwe terbiye dikin. Bi her awayî em xwe terbiye dikin. Em rojiyê me rojiyê xwe girt, me nimêja xwe kir, me Qur'ana xwe xwend. Lê piştî ku rojî xelas bibe jî dîsa em dewam bikin ne wisa. Yani ew nefsa terbiye ne tenê di meha Remezanê de em li ser wê bixebitin, li ser wê bifikirin. Bawer dikim tu behsa vê ya dikî. Belê. Yani gerek em ji meha rojiyê, ji meha Remezanê em tiştekî bistênin, em tiştekî têxin dilê xwe, em tiştekî têxin aqlê xwe ez bêjim, hişê Jiyana xwe, ruhê xwe. Yani em ji rojiyê çi bistênin mamoste her wekî din? Belê. Ji xwe ev e çima îslamiyetê rojî kirî 30 roj? Çima mamoste? Wextê me vê pirsê ji xwe ev jî cewaba te yî. Belê rast e. Belê. Yani eger însanekî di sê rojî de, di mehekê de xwe serrast bike, di çi karî dibe? Çi sinetî dibe, çi beşê di bira bibe. Wextê sî mehê xwe bi prensîp, bi tenzîm, bi nîzam tev bigere êdî ew ê rojî wî piştî Remezanê û piştî ceşnê ew ê eynî li gorî vê derbas bike. Yanî eger di vê mehê de me ruhê xwe paqij kir, me eqlê xwe selîm kir, me exlaqê xwe geştir û xweştir kir, me însanê dora xwe dan razîkirin, Êdî lazim e em ne di vê mehê de, di yanzdeh mehê dinî jiyanê de jî em li gorî her roj rojiyê, em li gorî wê heyatê tev bigerin. Mana rojî ev e. Di rojiyê me hînî çi kir? A muhîm, me hînî sebrê kir ne wiha? Belê. Sebre. A herî muhîm ew e ji xwe. Me hînî sebra li ser birçîbûniyê, sebra li ser dûrketina ji guneha, sebra li ser zeftkirina ku nefsa me çi dixwast Me xwe zeft dikir. Rojiyê me hînî vana kir. Rojiyê eynî demê de me hînî çi kir? Me hînî xebatekê kir. Cehdekê kir, cîhadekê kir. Ne cîhada herbê. Yanî ew cîhada te bi nefsa xwe kir. Yanî wextê meha rojiyê hat, vay qediya bi xêr derbas bû. Yanî mana wê tê bêjim min nefsa xwe bi terbiye kir, êdî ez fiilên xerab, tiştên pîs, tiştên Xwedê, tiştên milet jê aciz bi, jê rehetsiz bi, ez vana nema dikim. Ez ê tiştê milet û Xwedê jê xweş e, kêfxweş e ez ê wana bikim. Mana rojîgirtinê ev e. Belê. Me îmsake girt. Mana îmsakî xwe zeftkikirin. Te dî di beriya rojiyê de ne di rojiyê de bi dilê me çi gava tiştekî bixwaze em destê xwe dirêj dikin ne wisa. Ji xwarinê bi, ji meyva bi, ji çay bi, ji qehwê bi, ji tiştekî yanî tiştekî got îştaha me re bikişîne. Lê di rojiyê de rojiyê me hînî veya kir. Ha carna derê me le dixwaze Ez destê xwe dirêjî tiştekî bikim, îştaha mere dikişîne, lê di wir de pêl firênê xwe dike hop bisekine, tu bi rojî yê. Te sozek bi Xwedayê xwe re dayî, te ehdek dayî, hetanî êvarî divê tu wê nefsê zeft bike. Her wiha divê em vê nefsê em ji gelek fi'lên xerab ku fi'lên însana dide acizkirin jî em jê dûr bike. Rojî ev. Belê. Îca mamoste hin kes heta dawiya rojiyê pir diqat dikin, pir baldar dibin. Îşta îca piştî ku rojî xelas dibe dîsa weke berê dewam dikin. Yani meha rojî erê ji bo me firsandeke mezin e, ji bo nimêja me, ji bo Qur'ana pîroz, ji bo ku em dua bikin, ji bo ku em te jî te behs kir, ji bo ku em nefsa xwe terbiye bikin. Îro ji roja Erefe ye. Yani sibê pê ve bera tişt neyê guhertin ne wisa. Dîsa bi eynî eynî fikr û ramanên xwe re yani eynî tişt derek em têxin dilê xwe em bi wî awayî dewam bikin. Te xweş got mala te ava. Bine em rojî ji bo rojiyê nagirin. Em ji bo Rebbê rojiyê digirin. Xebera te ye. Em rojiyê ji bo Remezanê nagirin. Wek te got. Rebbekî Remezanê heye. Yani ew 11 mehên din jî em îbadetê xwe dîsa ji bo Xwedê Teala dikin. Em ji bo Xwedê bikin. Em dîsa Xwedayê xwe bîra xwe bînin. Ne got mana wê rojî qediya, êdî hefsar vebû, her tişt serbest, naxêr ne wiha ye. Yani mana wê ne wiha ye. Roja eydê mesela em weke ku em yani xwarinê dixwin, şêranî dixwin, em dibêjin em ji rojê derketin, em sanki em ji rojê xelas bûn. Yani hin însan mixabin biborin yani wî awayî difikirin. Belê, nexêr. Yanî wextê Xwedê roja eydê dayî me, divê te mehekê te xwarin û vexwarin ew li gorî emrê min ê mişte xwast te jî bi cî anî, êdî te xwe jê dûr kir. Ev roj roja xwarinê û vexwarinê ye. Li car din di heddê wê de. Ne mana wê car din bi îsraf, bi heramî. Hin însan ji heddê xwe derdikevin. Nexêr. Ew ê car din ji xwe zerarê bî mîda te. Divê mere hêdî hêdî be. Te mehekê te ew mîde îsrehetek dayî, te mehekê ew mîde hanê te perhîzek dayî. Divê lazim e tu di yek carê de tu carekê tu wê na dane bel'în, tu wê tije neke. Nexêr. Yanî divê ew yanî divê ew ruhê rojiyê piştî rojiyê jî bi insana re dewam bike. Ne wisa. Yani ne tenê bi xwarin. Dest ji mêja xwe berdin. Yani li mêj muqabele ne tenê di rojiyê de ye. Rast e di van roja de bê kirin daha xweş e. Daha bi xêrtitir e. Û alîkarî û piştevanî di van meha Remezanê de bêtir zêde dibe mamosta. Îca piştî Remezanê em dîsa ev du ji bîr dikin. Yani dibe piştevanî û piştgirî û alîkariya mirovan ez bêjim dibe bi her awayî her mehê yani 11 mehên din jî dibe her tim dewam bikin. Mixabin yani mixabin tenê em îbadeta em dixi orta wext û wexta zemana. Kêmas yani em îbadeta em di tevekê salê de bela nakin. Yani em nabêje xwedayek li jor heyî me dibîni çi rojî çi ne rojî, çi di wextê îbadet çi ne wextê îbadet, çi li stûdyoyê çi ji derve, çi li sûkê çi li malê naxêr em wiya nafikirin. Lê belê xwedayek heyî di her wextê de, di her hînê de, di her zemanî de mere dibîni û çavdêriya mere dike, reqabetiyê yanî mere çavdêr li mere meyze dike nezera wî li bal mere ve yê, li her cî hazir û nazir e, lazim e mere li gorî vî xwedayî tevbigere ne li gorî zemana. Ne li gorî wexta, ne li gorî roja te bigere. Wextê mere li gorî wiha bin, wê çaxê mere bibe însanekî mukemel. Wê çaxê mere bibe însanekî baş, wê çaxê mere bibe însanekî mînak. Înşallah mamoste. Em vê salê jî Xweda Teala nasîb kir em gihaştin roja Erefê, em gihaştin roja Eydê ez bêjim sibê înşallah Eyd e. Lê roja Erefê mamoste em çi hazirî bikin, em çawa derbas bikin? Em zarokên xwe re çawa behsa roja Erefê bikin, ew mana, ew ruhê roja Erefê, ew manewiyata eydê ez bêjim, em zarokên xwe re çawa bêjin. Belê. Yani roja we, roja dawî ez bêjim, roja Erefê. Em ê zarokên xwe mesela çawa têxin nav haziriyên Remezanê, cejnê. Belê. Her tim rojên paşîn rojê bi qîmet e. Ne wisa? Wek çawa pêxemberê me ne pêxemberê paşîn in. Belê. Belê. Tevî me carna Tiştê gotinek a gotina a pêşiya dê û bava a kala heye yani zama nayêşim dibê tiştê xwe yî bi qîmetî havînî dêhêlin têxin kewarê ji bo hûn zivistanê bixwin wisa tiştê bi qîmet. Ev roja paşîn jî ji ber en roja bi qîmet e lewma Xwedê Teala ev roj kiriyî nisîbê me mere. Hurmeta wê diha zêde yî. Mere yê zarokê xwe re bi çi hawî bêje? Yanî mere zarokê xwe yî neş û nemayek wiha bi wan bide çêkirin. Yanî bine va qediya. Sibê rojek ceşnek tê pêşiya me. Em ê sibê îja kêfxweşiya xwe ji Xwedayê xwe re nîşan bide. Em ê bi ev îbadetê mekeriyê Xwedê Teala êdî li asîmana nealiqîne. Êdî Xwedê Teala ji bo her dergahê Xwedê meqbûl bibe, ji bona ku Xwedê Teala jî ew rapora me xweş derbas bike, îmza xwe lêxê, gelo ev îbadetê vî ebdî ya qebûl bû ya qebûl nebû, em gerek vêya bibêjin. Em di nava vê tevger û û vê hereketê de be. Yanî em bibêjin êdî mana wê her tişt ji me re ne serbest e. Em zarokê xwe re yanî çawa wextê zarokantî, sebîtî tiştin ji wan serbest e. Dibi xort bêtir xwe muhafeze dike. Bê dibi 40 salî navsere bêtir bêtir duzenekê, çekiyekê didi xwe. Bêtir rebta xwe xwe girê dide ne wisa. Divê mere ji van zaroka re, ji aîla xwe re, ji malbata xwe re, ji efradê xwe re, ji însana re bibêje. Yanî mana wê her tişt li me serbest e, nayê wê maneyê ku mere her tişt tê li gorî dilê xwe, tê li gorî emrê Xwedê hereket bike. Emrê Xwedê û nehiyê Xwedê. Du prensîbê mezin ev e. Tiştê Xwedê emrê me pê kiriye em ê bi cî bîne, tiştê Xwedê ji me gotiye dûr bikeve, neke, heram e, menhî ye, lazim e em xwe jê biparêzîn, muhafeze bikin. Înşallah mamosta. Yanî niha gelek kes ji me temaşe dikin. Înşallah zarokê xwe bi wî awayî mezin bikin. Ji bo ku hişmendiya wan zêde bibe. Lewra em her tim dibêjin zarok jî sibê sibe mezin dibin. Tedikevin nav civakê ew jî zarokê wan çêdibin. Ew jî zarokek mezin dikin. Bi wî awayî bi zarokatî çiqasî em kevneşopiyên xwe, adetên xwe, dînê xwe, olê xwe em çiqasî zarokan re bêjin, çiqasî bidin famkirin ew qas baş e ez bêjim. Roja dawî jî zarok pir bi kelecan in mamosta. Lewra li malê tevgereke zêde heye, kelecaneke zêde heye. Ji bo sibê rabin. Erê ji bo sibê ê zû rabin, cilên nû ên paqijê xwe kin, diya wan xwarinên cûr bi cûr çêdike. Îca di wê demê mamosta em şekir dikirin, em şêranî çêdikin. Li herêma we mesela mamosta mînak weke mînak ez bidim. Yanî haziriyên çawa tê kirin? Te wek mînak te behsa Kulîçe. Kulîçe te kir. Klor an belê. Klor li aliyê Mêrdînê dibêjin kulîçe, aliyê Deştê wan dibêjin Deştê wan jî dibe klor. Belê. Yanî ew mesela mînakeke xweş bû. Her wekî din li herêma me aneka cûr bi cûr kevneşopî heye bawer dikim. Pîrek piranî çi hazirî dikin? An ji bira çawa derbas bikin? Yanî ez bi xwe ez ê gundê xwe ser gundê xwe bibêjim. Bêje mamosta. Li ser gundê me. Yanî ê me roja îdiyê bê ew ê êvarî divê lazim Êvara îdê. Êvara îdiyê divê ji xwe malbat mala xwe ji serî heta binî paqij dike. Haziriya xwarinê yek jê gerek goştê wî hebe. Bê goşt nabe ne wisa? Bê goşt nabe. Gerek goştekî, heywanekî, şerjekê bigûre amadehiya wê heywanê ji bo sibê wextê însan piştî li mêja îdiyê kirin derbasî ser mezela bûn ew ê herin Li mala ewil tevek rûdini xwarina xwe dixwe. Yek jê divê exoşavekê çêkê heger havîn be. Eger havîn divê exoşavekê çêkê an gulacekê çêkê an gulacekê çêkê û her wiha tirşik û em ê bêjin ya bilxurê savar jî ya jî birincek gerek li ber hebe divê xwarina a tê amadekirin ev e. Lê li gorî herêman, li gorî bajaran, li gorî zivistan û havînê evan xwarina cur bi cur tên guhertin. Misal li hinek herêma hele li ba me me got ya Kulîçe heye. Yanî kulîçe dibê êvara îdiyê roja erefê her malek tenûrek kulîçe lêxê. An tenûrek an du tenûr kulîçe lêxê çunkî wê roja îdiyê wan e kulîçeya didin mêvanê xwe. Heta li ser wan e kulîçeyê xwe neqşan jî çêdikin. Şûna şîranî didin ne? Belê şîranî anha. Îdî anha şîranîya hazir e. Wê anha wê rij dikanekê bi şiklê peqlawê be, bi şiklê qedayîfê be, bi şiklê tiştekî din be ew ê bîne ew ê bide ê hazir. Lê belê berê Evan îmkanatê ku biçin we bajara bianiya bistanda tune bû, li mala xwe ew hunera mitbexa xwe li malê diyar dikir. Heta wiha li ser ekulîçeyan ez ji bîr nakim, mesela şikil xweşik jê dikin lê. Şikil, li ser kulîçeyan. Şekil, weşemayê çê jê dikin lê. Îja her kesî pesnê xwe bi wan şikilê li ser çê dikirê pîreka diketin reqabetiyê. Ha gelo ekulîçeyê min şiklê wê xweş e yan ê te şiklê wê xweş e? Wisa Yani qalibek hebû tiştek hebû bi distan çêdikir. Çîçekê çêkê, wek çîçekekê çêkê, wek hîvekê çêkê, wek îşaretekê têxê bi vê manê ez vêya jî ez gelek cara bûm. Ev jî kevneşopiyeke xweş e bi rastî. Yani anika em li behs dikin belkî temaşevanên me belkî dilê wan jî here. Li bera îdare bikin îro heta sibê. Heta sibê bera îdare bikin sibê bawer dikim roja eydê wê têra xwe şeranî bixwin, kulîçe bixwin bi her awayî. Îca mamoste ez te pir nebetlîm tu jî tu rojî yî. Em ê hevkî bêhna xwe berdin. Em ê straneke xweş bi dengeke xweş dîsa ji Emîne Yiğit em ê stranek guhdar bikin. Paşê em ê bi sohbeta xwe dewam bikin. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyin. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyin. O yardan bir. Hat havîna gundê belê wextê reza Min got şevê di golê lê tu nav û peza. Mala we ava. Saet xweş. Gelek spas. Xwişka mîne ki te mehran. Dengê pir xweş e ne wisa. Ew ki te mehran dîdî em dizan bê çawa ber. Dilê me êşand îro. Tam li gorî minasib û muwafeqê wextê bû. Ne wisa. Saeta te xweş. Mala te ava. Belê mamoste em kevneşopiyên behsa kevneşopiyên roja Erefeyê dikin. Em behsa haziriyên li malê me kir lê em behsa ê derve me nekir mamoste. Ne hazirî lê kevneşopiyek heye. Em beriya eydê em diçin ser mezel, ser goristanan em miriyê xwe em ser wan dua bikin. Em wan jî ji bîr nakin. Ev kevneşopî ji kengî ji kengî de heye mamoste? Di dînê me de, di olê me de çawa derbas dibe, girîngiya wê çi ye? Em vêya jî behsa vêya jî bikin. Belê. Di tevekê Ê ku me temaşe dikin jî belkî hîn neçûne goristanan. Ev kevneşopî di tevekê ola û dîna de heye. Ne wisa. E, ji ber roja pîroz êvara wê diçin miriyên xwe yad dikin, bîr dikin, selamekê li wan dikin. Di îslamêtê de jî ji xwe divê ew jî mere her roj pirsa miriyê xwe bike. Çawa em pirsa saxa dikin, divê em pirsa miriya jî bikin. Hele hele di rojên wiha mubarek û pîroz de bêtir xêrtir e, qençtir e. Çima? Ew jî muhtac e, devê wî jî vekikirî ye, ew jî li benda xêrekê ye, ew jî li benda xwendinekê ye, ew jî li benda fatîheyekê got jê re bixwîne. Muheqeq gelek kes li binê erdê henin, belkî ewladê wan belkî salê carekê naçe ser wan. Ji îdiyê heta îdiyê. Ew ê gelo ew ê kengî vî adetê xwe jî min xerab bike. Xwezî em her pêncşem, her êvara îniyê biça ser mezelê xwe. Xwezî. Ya xwezî ji destê me bihata eger em nêzî dê û bavê xwe ya jî ê hezkiriyên xwe ê em jê hez dibikin dibe pîreka wî be, dibe zilamê wî be, dibe ewladê wî be, ê mirî kî dibe. Xwezî nêzî me be em her roj her serdana wan em ji wan re selamekê bi bide, fatîhayekê bi. Çunkî li gorî îslamiyetê xwişka min ê ezîz gava tu her ba miriyekî wek saxa ye. Ça wextê ez werim ba we ez selamekê bikim hûn ê tev kêfxweş nebin hûn ê cewaba min nede. Mirî jî eynen wisa ye. Te tu selam didî ev miriyê hanê jî radibe dibê eleykumeselam ruhê wî ema tu dengî wî nabihîze. Tu sea nake. Heta ê li kêleka wî eger merivî wî naçin ser wî ew li wê derê mehzûn, pepûk dimîne. Bine bay ê vî hatin ser wî, selam lê kirin, jê re xwandin, meqamê wî bilind bû, ciyê wî xweş bû, nûr ketê lê êm bi kesek tune ye. Ji bona wê tewsiyeyek min ji temaşevana heye. Ger hûn çûn ser mezelê xwe Ji xwe divê hûn herin û mecbûr in em herin. Wextê we Fatîha xwan ji wan kesên mehrûm jî wê Fatîha xwe diyarî wan jî bikin. Hîn seres bê ji xwe wan hîn oxtê wan heye dikarin îro herin. Yanî wextê çûn yanî ew kesên ku qet Fatîha ji wan re nayê xwendin. Ew kesê li dû wan qet devê kîtab û Quranê nayê vekirin heye. Bi hezara, bi milyona însan ser rûyê erdê heye. Bira xêra we be. Wextê we teslîmî dayika xwe kir, teslîmî bavê xwe. Ya Rebî bi qasî xêra xwendina vê Qurana min xwand. Ya Rebî bi qasî xêra vê Fatîheya min xwand. Tu bigihîje rewzeya mutehere a mubarek sallallahu aleyh wesellem, alî wî, eshabî wî, ezwacî wî, pêgirtiyên wî, hezkirînî wî, dê û bavê min û wan kesên ku muhtacî fatîheyekê qet ji wan re nayê xwandin teslîmî wan jî bik. Înşallah mamoste em mecbura jî me bangê welatiyê xwe kir ê ku neçine bera here goristanan bera miriyên xwe jî ziyaret bikin. Çunkî sibê ro em ê jî bimirin. Mixabin yanî em nebêjin mixabin yanî sona dinyayê heye ji xwe mamoste. Wextê em her ser goristanê xwe ew ê zarokê me jî. Tu bawer ke em çi muamelê bi miriyê xwe re bike, ew ê Zarokên me jî saxê me eynî jî muamele ew ê bi me bikin. muamelê bi me re bikin. Belê belê ji bo wê ez her programê de ser zarokan pir diseknim mamoste. Yanî bi wî awayî jî em dibe ji bo zarokên xwe her tim bibin mînakeka mezin ez bêjim. Ê ku me temaşe dikin jî ê ku neçin jî bera lez û bez rabin herin miriyên xwe ziyaret bikin em bêjin. Her wekî em li ser miriyê xwe dua dikin lê mamoste her wekî din roja Erefe em kîjan îbadetan bikin? Îbadeteke taybet ku roja Erefe roja dawî em bikin an jî duayek heye ku roja herî dawî em bikin? Ev pirs gelek cara tê kirin, gelo îbadetekî taybetî xisûsî ji roja Erefê naxêr. Cewaba wê net. Îbadetek xisûsî ji bo roja Erefê ku pêxemberê me diyar kiribe tune ye. An li mêj bi, an çitek bi, bi şiklekî, bi hawakî tune ye. Ve kesîn ev tune ye. Lê belê em vêya zanin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hedîsek wiha dibêje, Dibê ji wan rojê ku Xwedê xwe liqandiyî en roja meqbûl roja Erefê ye. En roja meqbûl roja me Erefê ye. En roja Rojeka bi qîmet e. Xwedê bi qîmet û hatî qebûlkirin. Em zanin li vêya ye. Û wekî din ger ew pirsa te yanî a li ser xisûsî îbadet tune ye. Zikr nehebe. Zikr heye. Tu karî belê, tu karî ji xwe dua bike. Ji xwe dua meqbûl e. Êvara înya Rojên Erefeya, şeva Leyletulqedrê, wextê hatina baranê, li ber fitarê, li ber fitarê û wextê nerîtina Kabê di van ciya de dua meqbûl in. Bira ji xwe bol bol dua xwe bavêj. Dua ne mecbûr e tu bi zimanê xwe îla bike. Bira qelbê te tevl be. Bira qelb. Nak lazîmê xwe îla tu destê xwe veke. Yani dilê me her tim ji Xwedê Teala bera bixwazî ne wisa. Yani hele wextê ew ê bixêr îro ne roja fitara me yê paşîn be. Dema paşînê wextê hûn çû ser wê fitarê, wextê berbanga melê re, wextê mele azana xwe got Allahu Ekber, Allahu Ekber ji dilê xwe bi samimî, bi îxlas, ji dil û can ji Xwedayê xwe re çina bixwaze. Çunkî him rojî qediya, Him îdî yî, tu di navbera du ciyê pîroz de yî. Êdî ew Xwedê Teala ew ê destê xwe bavêje, ew ê vî duayê te qebûl bike. Ji Xwedê bixwaze. Zikr, zikrê tu kari bike. Ama li mêjek xisûsî, li mêjek taybet got vê rojê de bê kirin, Pêxemberê me di dînê Îslamê de ji me re nîşan nedayî û tuneyî bid'eyî, ew kesîn bibî jî tu îdiayek, delîlek wan î xurt jî di vê meseleyê de, babetê de tuneyî. Lê hin kes dixwazin cana dipirsin ji mamosta roja Erefê em çi bikin, çawa derbas bikin. Tu dibêjî yani weke rojên berê her tim bera duayê xwe bikin, mêja xwe bixwin, mêja xwe bikin, Qurana xwe bixwînin. Yani bi her bi awayî bera dewam bikin. Yani roja Erefê erê rojeke taybet e. Lê weke rojên berê bera her tim duayên xwe bikin, bi awayî dewam bikin. Na ji xwe tiştekî din heye di vir de. Yani ji xwe ev Xwedê te dî wextê meha rojiyê çêdibe, ev Xwedê di her şeva Remezanê de 600,000 însanî ji cehenemê azad dike. 600,000 însan. 600,000 însan reqam. Di bi şeva paşî ku îro ye, roja dawî, Xwedê bi qasî ji serî hetanî dawî çiqas efû kiribe, bi qasî ew mîqdara Yek carê însana ji cehenemê azad dike. Ji vê şevê re zanî navekî wê dijî heye. Çi ye? Ji xeyrî Erefê. Navê wê ev e, azadkirina ji cehenemê. Azadkirina ji cehenemê. Bi belê, bi tabîra pêxemberê, bi tabîra pêxemberê xwedayî gotiye belê. Yanî di vê şevê de ewqasî bi qasî însan ji cehenemê azad dibe em ji xwe dua bikin, Ya Rebî tu me jî bigerîn ji wan kesê ku di vê şevê de ji cehenemê azad dibe. Ya Rebî wan em miriyê me yî ger di cehenemê de bin. Ger di qebrê de ezabê qebrê dikişîni, tu wan bidi ber xatirê vê şeva hanê, wan ji ceheremê hur, azad û serbest bike ya Rabbî. Îşallah mamoste îşallah. Îca mamoste em behsa roja Erefê dikin, em behsa giringiya taybetmendiya roja Erefê dikin. Yani îşallah ev program bibe mînak lê her wekî din gelek kes ne giringiya meha Remezanê zane mamoste ne giringiya manewiyata roja Erefê zane. Tu jî wek Seyda di nav gel de pirsgêkên çawa dibînî mamoste? Yani di oxtê te dikevî nav ciwanan, nav zarokan, nav gel ez bêjim, nav civakê de. Pirsgêkên herî mezin di aliyê olî de ez bêjim, îro ji roja Erefe ye. Gelek kes niha riya tatîlê de ne jî belkî em nizanin. Yani vî awayî çi difikrî mamoste? Di nav gel de pirsgêkên herî mezin Di aliyê vê meselê de çi ye? Belê, ez pir wa psîkolojiyek berbiçav nabînim ji nava ji ber di nava miletê de min wek te negot tev amadehiya got tatîlê dike her tatîlê. Dê û bavê wî di qulika xanî de rûniştî ye. Nabe ez herim ziyareta wî bike wan îxtiyarê hanê kes nikare destê wan maçî neke ya dê û bavê xwe avêtiye ciyekî huzûrê malên huzûrê te goyê ew ê her bi lawê xwe re tatîlê bike. Naxêr ev ne îdî ye ev ne erefe ye ev ne ceşn e ev ne rojî ye. Te goyê an ew ê nexweşekî wî heye li ber sekeratê di xestê de ye emeliyat bûye ew ê li ber mirinê ye. Ew ê dej vana berde, ew ê here tatîlê. Nexêr, ev ne karê, ev ne karê bawermenda ye. Yekî bê ez bawermend im, ehlê îmanê min, ehlê îslamê min, ger nexweşê te, ger îxtiyariyê te, ger bindestên te, ger feqîrên te, ger muhtacên te hebe, tu here li kêf û seyrana xwe bigere, ya jî tu kêf û seyrana xwe bi cî bîne, ev ne karê eqilmenda ye. Kesinlikle, ev ne karê eqilmenda ye. Her wiha, yanî te got menewiyat, ew menewiyata ku a pir em muşahede dikin di van roja de. Temam însan meha rojiyê tê tu lê dineri wextê rojî digigerê. Tiştekî ew ê bê kirin bin ez bi rojî min ha. Yani her tim rojiyê dike hincet. Lê xwe jî xwezî me vê hincetiya rojiyê piştî rojiyê jî berdewam bikira. Yanî ew ê di trafîqê de bi, di işiqa de bi, te got ê di hêrsê de bi, bi ne ez bi rojî me, ez ne bi rojî me min ê çav kira. Xwezî ev bîr û bawerî piştî rojiyê jî bi me re dewam bikira. Menewiyeta rojiyê mesela em çawa dibişin, em lê nerê dîsan di rojiyê bi rastî jî duzenekê di dixwe. Ez şahid im yanî meriv ev bêje. Yanî tu lê dinere gelek însanê wextê ne di rojiyê de jî wextê tu lê dinere di nava xerabiyê de tev digere hema ji bo hurmeta vê rojiyê jî tu lê dinere qîmetek baş dê. Di ser vêya de mînakek minaqibek Ustad Bedîuzzeman hat şêm ez bêjim. Ustad Bedîuzzeman ew ê derbas bibe di meha rojiyê de yî demekî ew meh jî rojî di zivistanê de yî şilî yî sermayî sar e. Ew ê derbasî Emîrdaxê bibe Xwedê min şaş neke Emîrdaxê. Hevalê wî jî telebeyên wî jî jê re kurkekî an em ê bêjin qoncixekî an em ê bêjin montekî tîn lê dikê ji bo serma negire. Ji bo li wê derê li benda erebê yê li kêleka rê Bedîuzeman. Wextê li wir li bendê yê însanekî li wir serxweş an ayaşek heye li wir ew jî tê wayî nêzî ustad dibe û destê xwe di pantoyî wî dide di çekî wa dide serma negire bi edeb wisa. Lê belê serxweş e. Ustad, ustad jî wa lê vedigere, dibê were ez hinkî bi te re xeber bidim, bi te re qise bikim, yaniz dibê tê sozekê bi min re bide. Ew çiqa bi edeb dibê belê tê bê çi ez te godarî bikim. Dibê ez ez ê ji te re dua bikim, hetanî emrê min hebe ez ê ji te re dua bikim, bi şertê tê jî her pênc wext limêja xwe bike û tê meha rojiyê jî rojiya xwe bigire. Dibê ser sera û ser çava ustadê min, mezinê min. Dibê ez qebûl im. Ez dibê ez qebûl im. Lê dibê dibê wellahîn ez ê herim, wî serxweş dibêjim. Dibê eba ez ê ana her malê, ez ê xwe bişom, ez ê xusla xwe hilînim, ez ê destmêj bigirim, ez ê rabi paşîvê, ez ê siûra xwe bixwim û ez ê rojî jî bigirim û ez ê dest li mêjê bikim. Lê dibê tê jî min heta mirinê dua bike, divê bi belê. Yanî xwezî me teva tewbeyek wiha wek vî serxweşî biba nesîbê me teva jî. Xwezî. Em tev ji fiilên xwe, Ji hereketên me yî ne baş heye. Yanî miheqeq rojî gerek mere serrast bike em her kes binê tebîetekî me yî ne baş heye a. Ana ên bi xwe ji belkî hêrsek me heye, refleksnê min li hemberî hereket me heye. Yanî xwezî wextê ev meh biqede ya ez bibêjim gelo min çil xwe zêde kir. Tebîetê min î par ê nexweş însan jê aciz bû, însan jê diqeherî, însan li kêleka min rûnedinişt. Însan ji min direviya çi bû, ez wana bavêjim. Ya gelo min çi li xwe zêde kir? Yanî ev meha hanê me'newiyatek da min ya na? Şêraniyek wê di qelbê min de çêbû an çênebû? Wextê ew şêranî çêbibe, ji xwe ew ê di rojê din de jî di nava zimanê însana de bifirû xwişka ezîz. Mamosta bawer dikim di meha Remezanê de em însan pir tesîrê hevdu dikin. Yani hin însan mesela nikarin rojî bigirin, em nizanin ku nexweşiyeke wan heye an jî belkî bawer nakin, rojî nagirin. Em cî de hevdu rexne dikin mamoste. Belê. Yani dixwazim ser vêya jî piçkî bisekinim, em însan em hevdu bi xweşikî teşwîk bikin bi her awayî baştir e ne wisa? Belê. Yani însanê ku rojî negirê diçî cî de tu wê rexne bikî, ew însan aciz bikî, ew însan ji xwe rojî nagire. Rast e. Yani an jî nexweşiyek belkî pê re heye em Divê nizanin. usûl ne wiha be. Ya divê usûl ne wiha be. Belê. Yani tu jî seydayê me yî mamoste tu niha baştir zanî. Em hevdu ji aliyê Remezanê, aliyê rojî ve, aliyê olî ve ez bêjim em çawa hevdu teşwîq bikin? Em çawa tev bigirin? Ez bersiva te bi hedîsa pêxember bidim. Kerem kin. Rast e, şexsek tê ba Resûlê Xwedê. Hinek wî digirin wextê wî tînin lê dinere way araq li ser damleyên araqê li ser riya wî heye. Ya Resûlullah ev ya araq xwarî em ê ricim bikin. Resûlullah dibê na, na em ê ricim nakin. Ama dê bine damleyê araqê ser bêhn jê tê na, dibê we bi çavê xwe dît na. Şahidê we heye ku viya vexwarî naxê. Dibe ku ew însan wê çaxê di ber dikanê derbas bûbe, şûşeya araqê ser wî hatibe rijandin. A bi zorê lê kiribin. Fehm kir mînaka pêxember çawa ye. Yanî tiştekî bi çav wek te got, te kerem kir ya. Yanî divê em her kesî rexne nekin. Viya bê rojî belkî mezeretek wî hebe, belkî nexweşek be, belkî te got uzrekî wî hebe. Ji xwe Xwedê ev ruxset dayê. Ev ruxset dayê. Ama te dît wextê însanekî li ser xwe, siheta wî li cî, nexweşiya wî tund, ne ixtiyar, Ne di seferê de tî vana uzr in. Wê çaxê lazim e rojî bigire. Ger misliman be, ger balix be, ger aqil be û ew quweta wî, taqeta wî hebe lazim e bigire. Lê divê em bi zimanekî tûj hevdu rexne neke. Yanî bi zimanekî şêrîn, bine wek çawa ew ê serxweş tê ba ustad destê xwe tê dide mubarek o, ez te dua bikim. Çawa tê ba pêxember, pêxemberê e Xwedê dibêje naxêr, bisekine, bira qev araq. We bi çavê xwe nedît. Na hema ê me ön yargiyek me wiha heye. Heta em vê ön yargiya xwe em neşkînin em li hev nacivin. Em ê ji hev birevin. Em ê ji hev nefretê bikin. Qet'iyen yanî mixabin bi qet'î bi kesîn em ê. Teqez ji hevdu nefretekê bigirin. Yani şixwe İslamiyet ne dîneke wilo ye mamoste ne misilmantî ne ev e yanî. Divê ê ku ji me ne ne ji me bin jî em her tim divê em destê xwe vekin. Ew jî bibin ji me. Ew jî ji bo ku ew jî ji me bibin ji me. Bibin ji me rast e. Em her tim alî hevdu bikin. Em wan teşwîq bikin. Ew teşwîqkirin jî bi zimanekî xweş, zimanekî aram ne wisa. Belê. Ne her tim bi em hevdu rexne bikin ew însan bêtir dûrî wan tişta dibe. Mixabin. Meseleyek yekî mecûsî heye. Mecûsî. E, yek yekî ateşperest Belê. li miheleya Misilmana dijî. Ê tabî lê nere way lawikekî wî li pacê şibakê vedike lê nere lawikê wî di nava soqaqê de kuçeyê de lê nere xwarinê dixwe. Ema meh meha Remezanê ye. Ev mecûsî ji ji mala xwe direvi, baz dide tê bi lawikê xwe lawê min, kurê min Bine xwarinê nexwe. Ev meh ji Mislimanan re mehek pîroz e. Ew qas hurmet de. Mehek bi hurmet e. Mehek bi hurmet e. Ka were kerem ke em derbasî malê bin li hundirê xwe xwarina xwe bixwe. Çunkî bir însan derbas dibin bi rojî yê bira ji te nefret nekin. Ev lawikê wî jî bi awî dike diçe malê. Ev mecûsî dimire. Wextê ev mecûsî dimire Misliman li ser limêj nakin. Ama zatek feqet Zatekî salih heyî li wî welatî, ev mecûsî tê xewna wî, gelo halê te çawa ye lê dinere eviyê mecûsî e Xwedê wî efû kiriye. Ateşperestek e, pekî eviyê alim, zatê salih, ewliya, yaw tu çawa efû bû, ne tu însanekî mecûsî bû, ateşperest bû, wextê tu mir jî heta me ser te limêj nekir, me tu nexist nava mezelê xwe jî. Dibê ji bona go lawê min ew roja go xwarin di meha Remezanê de li sûkê dixwar min çû ez jê bû mani' min nehişt, Xwedê min da ber wî xatirê vê hereketa min go te hurmet ji meha Remezanê re girtiyî lewma min tu efû kir. Yanî bira em kes nebêje efûkirina me bi Remezanê yî, bi muqabelê yî, bi sedeqayê yî, bi fitrayê yî, bi zekatê yî, bi îdê yî ne mumkun e. Yanî dibê îro em kes mihenekê xwe bi hevdu nekin. Yanî eger tu girtî bi, eger xwişka min jî vekirî bi, hûn li ba min her du jî yek in. Bele. Divê wilo be. Hûn yek in. Ha hûn li ba me Xwedê dibi ew ji min û te her dayê çêtir bi. Ez vê nizanim. Bi rastî jî yani dibe hina li ba Xwedê qîmetekî wê hebe. Be belê dibe hinek dibe wisa esila wê rehma wê hebe, şefqetek wê hebe, rehmek wê hebe, alîkeriyak wê hebe, bi însana hebe, tebîetnê wê hebe ku qet ez jê ne haydar im. Ê min belkî tev li ber çava yê, ê min tev eşkera yê. Yani biryara vê Xwedê Teala dide. Em nikarin li ser vê biaxivin jî. Ne heddê me ye jî ne wisa. Hurmetekê ji hev du nîşan bide. Got. Her wiha em li Mêrdînê dijîn ne wisa? Belê. Ez ê mînakek berbiçav bê somut ez bêjim berbiçav. Kerem kin. Çünkü anha bi te dî Suryanî tijen in. Dikanê Suryaniyan ê fila heyê. Tu bawer ki di meha Remezanê de Xwişka Ezîz, qanda ev mêrikê Suryanî hurmetê di Remezanê Mislimanê me hurmet nadin Remezanê. Çima? Bê çima ne bê çima ez biç ez bê. Çima? Meha Remezanê ez diçim dikana ê Suryanî ê file cixareyê nakşîne. Ez danim cixarekêş e. Ez çaya wî li ber wî nabînim. Qet'iyen çay venaxwe. Ez zanim ne bi rojî ye. File ye zanim ne Misliman ne bi rojî ye. Ez jê dipirsim ya dibê eyb ya seyda çawa çawa ya hûn bi rojî ne ez çawa ez li hemberî we ez vê bêedebiyê bikim. Lê bine Mislimanê me çawa dibin? Mislimanê me îro ha em em behsa em behsa meseleya me îro dike. Bi bidrîna me, êşa me, kula me îro li ber bi çav ro bi ro zêde dibi, eşkera loqunteyên me vekerî te goê. Yanî anha mesela me re Herkes nizanî li derve Remezan jî. xwarinê dixwe, vedixwe. Tu nizanî yanî Remezan hatî te xet çûyî derbas bûye. Belê. Remezan li hinka bung hink hinka xistî li erdê xistî li bung hinka xistî rakirî. Belê belê. Na ez ji bo em tevahî em însan dibêjî ya. Yanî tu nizane yanî tu yanî tu wê atmosferê nabînî. Bi rastî jî te pirsî tî pirsa xwe a din pirsî yanî ew atmosfera manewî a rojiyê divê mere li gunda bijî. Li gunda ne Eger tu li bajara bijî tu wê atmosferê nabînin. Ne her gund. Gundê çiya. Gundê qontara çiya de, gundê go xalî, gundê go çûn û hatin tê tune bi. Çunkî tu di wir de tu manewiyatê dijî. Lê wek me bajara dijî em sibê zû derdikevî yek cixare di dev de, yek vir de, yek cêra pê dike, yek bî sebî xeber dide, yek jî aciz dibe, yek jê tu lê nere xeberdanê nexweş devî derdikeve. Yanî usûlek adabek rojiyê Ji nav me mala Yani kevneşopiyên li wan gundan hîn weke berê ne ne wisa. Ji bo ku çûna hatin pirtine ne weke berê mane. Em ê mexweziya xwe bi rojîgirtina a gunda em ê gelekî bînin. İnşallah, inşallah. Yani xwezî em jî bibana weke wan lê mamosta mixabin em li bajaran e. Em êdî bûne bajarvan. Mixabin em di nav avahiyan de dijîn. Heta êvarî em rojiya xwe jî li restorantan cana vedikin. Mixabin mamoste. Belê. Ez naxwazim pir bibetlênim, sohbeta me ji xweş derbas dibe. Kerem kir. Lê dîsa me ji Emîne Yiğit û muzîkjenê me. Tiştekî car din xweş bibêje, bira car jî me mest bike ha. Yani ez bawer dikim tiştekî xweş me re bêje vê carê ne wisa. Her tim ji xwe dengê pir xweş e, saeta wê xweş kerem ke. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçeka rewşa dinê tu soz nedî yekê dinê Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçeka rewşa dinê tu soz nedî yekê dinê. Xanimê lê xanimê tu çul biske gulav dûnê Kerem ke were rûnê agir deyne ser xelûnê Xanimê lê xanimê tu çul biske gulav dûnê Kerem ke were rûnê agir deyne ser xelûnê Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçeka rewşa dinê tu soz nedî yekê dinê Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçeka rewşa dinê tu soz nedî yekê dinê. Xanimê dinya de me ne me derde ne me xem e Aşiqê çavê te me ez heyrana bejna te me Xanimê dinya de me ne me derde ne me xem e Aşiqê çavê te me ez heyrana bejna te me Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçeka rewşa dinê tu soz nedî yekê dinê Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçeka rewşa dinê tu soz nedî yekê dinê. Saeta te xweş, mala te ava. Gelek spas. Belê em bi dewam bikin mamoste. Ev îro li gorî dilê min dibêje ha. Lê çima a xanimê. Ji vê stranê ez jî gelekî hez dikim bi rastî. Û ez bi xwe jî ez ji xanima xwe re hurmeta xwe re ez navê van ez vê xanim. Xanim. Navê wê Pakîze yê. Pakîze. Belê navê wê Pakîze yê. Ez her tim ez her tim ez jê re dibê xanim heta niha bay min cara ewlî bekî min navê wê hilda. Ez bê xanim wiha bike wiha bike. Tu kerem bike tu tişt xwe bêje tu diyar. Ev strana Emîne Yiğit o zaman em ji Pakize Xanim re bişênin. Mala we ava. Beba bera be diyariya we. Mala we ava ez kêfxweş bûm. Em jî gelek kêfxweş bûm mala te ava. Belê mamosta sohbeta me xweş derbas dibe. Te gava din li ser pêxamberê me mînakeke xweş da. Îja mamosta roja Erefe pêxamberê me çawa derbas dikir di wê heyamê de ji yanî hînga roja Erefe pêxamberê me çi dikir, çi tawsiye dida gelê xwe, miletê xwe. Miletê xwe belê. Erê. Mislimana. Erê Mislimana. Tawsiya wî ewilî ji xwe êdî digot gelê Mislimana mehek mubarek li ser we derbas bû. Ez hêvîdar im hûn bûn ji wan kesê ku di vê mehê de Xwedê rehmê li wan dike. Ne ji wan kesê ku hûn di vê mehê de tên mehrûmkirin. Ya Rebbî tu me bigerîn ji wan kesê ku di Remezanê de pêxember digot ku Remezan şahidiyê ji me re bide. Ne şahidiyê di elehê me de bide. Yani di lehê me re bide bide ne di elehê me me re de bigire. Êdî ev gelo salek din em ê bigêjê an negêjê. Gelo ev Xwedê bike nisîb neke nisîb. Lewma yek ji duayê pêxember digot ya Rebî tu me bigêj Allahümme bellîgna Remedan. Ya Rebî tu me bigêjî Remezanê. Çima? Çunkî Remezan te dide efûkirin. Te got bi xêra te tiştek hate şê min. Pêxemberê Xwedê rojekê sallallahu aleyhi ve sellem li ser mînberê ye. Wextê li ser wan derenceya dimeşi ewê xutbeya xwe bixwînin, yekê de dibê amîn, a duduya jî dibê amîn, a sisiya jî dibê amîn. Piştî xutbe diqede, sehabe dibê ya Resûlê Xwedê, me meraq kir gelo te çi bû te got amîn. Mana amîn yanî ya Rebî tu qebûl bike. Dibê wê demê Cibrîl nazil bû, melekê wehiyê. Nazilî ser min bû, ji min re sê mizgînî dan min. Ez ê duda bibêjim. Ez yekê nabêjim. Bira temaşevan ji xwe lêkolîn bike. Ez ê duda bêjim. Dude mesela. Bêjim mamosta me merak bikin. Em ê yekê bihêlin. Bira meraqek ji wan jî çê bibe. Dibê a ewilî ji min got ji min got ez şaş dimînim li wî kesê ku bigihêje meha Remezanê û xwe nede efûkirin. Tiştekî giran e ne wisa? Yanî eger ew însanê bê ez însan im û ez misilman im û meha Remezan hat lê qewimî got selam eleykum û derbas kir heta paşiyê û xwe bi Xwedê nede efûkirin bi zorê û bi zehmetiyê û bi cefayê û bi eziyet û îşkenca menewî xwe bi Xwedê nede efûkirin ez lê şaş dimînim bira pozî wî di erdê de bi xwe re bihere. Bira pozî wî li erdê keve min ji viya re got amîn. A dudiya ew kesên got an diya wî bavî wî bi tenê An her du li balê bi mezin bibe, li balê û daxilî cennetê nebe. Yanî pêxemberê, yanî Cibraîl şaş ma, yanî gotiye ez şaş dimîn li însana eger e Xwedê dê û bavek da me re, an dêyek an bavek, an her du da te û te bi wan re emrek derbas kir û tu xwe bi Xwedê nede efûkirin, tu xwe nexi cenneta Xwedê ez li wî însanî heyret dimînim. Û ew însanê a du da, însanê rojî derbas bû û tu xwe çawa bi Xwedê nade bexşandin. Yanî divê rojî were piştî rojî ez bê ox elhemdulîllah min îsal muqabeleyê xwe yî xweş kir. Wek pêxemberê Xwedê çawa muqabele dikir ya, muqabele bi Cibrîl dikir. Ox ya Rebî min îsal terewîhê xwe baş kir. Min bi cemaetî kir di wextê xwe wê de kir. Ya Rebî min îsal witrên xwe evana li mêj taetên ê beden ez dibêjim. Ya Rebî min îsal min witrê xwe jî min xweşik mukemel kir. Ya Rebî min îsal rojiyek ji îmsakê heta îftarê li gorî te emrê min kiribû min pêk anî. Ya Rebî ez îsal min zekat û fitrê xwe li feqîr û fuqera û muhtaca bela kir. Ya Rebî min îsal guhertinek xist navbena xwe, navbena exlaqê xwe, min tiştê xwe guherand. Gerek însan wextê rojiya îro de em çi zanin em çi bêjin. Em bê ya Rebî em di vir de artiyê û eksiyê xwe bîn ber çava. Çimkî pêxember jî gotiye. Yanî wê muhasebeyê bi xwe re bikin. Wê muhasebeya nefsa xwe re bi xwe re bikin û ya Rebî tu me carek din Tu me bigihêjîn Remezanê û eger mirinek me çêbibe bira ew jî di Remezanê de be. Çima? Çimkî di vê mehê de tu zanî deriyê cennetê vekirî ye, deriyê cehenemê girtî ye. Dibe ku em di vê mehê de bimirin e Xwedê bê kerem bikin herin cenneta min, bihişta min ji we re vekirî Xwedê zane mamoste. Belê, yanî Xwedê sozek vekirî ye. Yanî mana derî vekirî ye çi ye? Mana ê cehenemê girtî çi ye? Girtî qapat çi ye? Mana wê qapatê tu here lêxê li te venake wî. Mana wê ev e. Cîkî vekirî çi ye? Yanî Xwedê gazî dike. Yanî mana wê çi ye? Mana wê e Xwedê dibê gelî însana Bine ev mehek pîroz mihildayî ser we, hatî li we xwe pêçayî, heqê wê bidê. Îhtîramê jê re bikin. Terbiyeyekê di vê mehê de ji xwe re bistînin. Terbiyeya bedenî. Bedenen divê terbiya mere di vê mehê de çêbine wisa. Eynî demê de ez bi xwe navê meha rojê dikim meha terbiyê. Meha nefsê, meha terbiyê. Belê meha terbiyê yanî bi qet'î bi qet'î ev meha hanê tu xwe pê xwe terbiye diki ji her tiştî tu pê terbiya xwe baştir diki. Çawa tu dixwazi ewladê te bi terbiye bi, ger tu dixwazi tu jî bi terbiye bi Remezana xwe bi terbiye derbas bike. İnşallah mamoste. İnşallah. İca me behsa peygamberê xwe kir mamoste. Ji hînga de te ji xwe serî de jî te behs kir. Peygamberê me ji xwe ev roja taybet yani ji hînga de ji heyama wî de tê pîrozkirin. Yanî tê mana roja Erefê ez bêjim. Hînga roja Erefê çawa derbas dikirin? Yanî gelê wê demê ez dibêjim. Belê. Yanî haziriyên çawa dikirin? Wele li gorî kitêbên siyerê me xwandiyê kitêbên jiyana pêxember tê bîra min, tê hişê min ber bi çav e. Yanî ew wek min got. Yanî tiştekî ku ez lê zêde bikim xwarinek wanî xisûsî tune bû. Cîra cilê xwe amade dikirin ne wisa cilê xwe yê paqij. Xwarinek wanî xisûsî tune bû. Ji xwe cilê paqij bo ku sibê îdî ya. Ew ê di vê êvarê de eger cilê wanî kevn ba didan şuştin. Ya jî tu neba diçû bi cîkî hîve. Pêxemberê me jî digot ne wisa cilê xwe yê herî xweşik û paqij xwe kin werin. Li hemberî cemaetê belê. Cilê xwe yê xweşik, cilê xwe yê heta ê spî, cilê wê yê ku ê ku însan jî bihêna xweş li xwe xin, xwe paqij bikin, xwe xweşik bikin, derdorê xwe te got ê. Ew wisa yanî xwe şeh jî bikin. Ev jî sunetek pêxembeberî ye. Ne ku îlla te dî dibêjin ne yekî porî wî givjolî bi û gemarî bi toz bi xebar bi. Naxê ne bi wî şiklî. Yanî bira cil û bergên te pêxemberê Xwedê jî vêya dikir. Lê Belê tu zanî ê wan pir xwarinek wanî wan meşhûr tune ye ji ber feqîrtiyê ye. Belê. Yani heyameke zor e. Heyamek zorê ye. Wan tenê me xwe dan ji xwedayê xwe da razî kirin. Wan nedigot bira însan me razî. Wan digot bira Xwedê razî bi, di ebd razî dibe, razî nabe jî ew ê razî bibe rojekê. Ema wan a esasî di mejiyê wan de riza a Xwedê bû. Di êvara Me'erefê de. Û digot ew guneha nekin. Hemda Xwedê ye belê. Ji guneha çunkî di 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 ne xisûs Di vê mehê de û di vê rojê de xwe ji guneha gelekî ji heramiyên Xwedê xwe dûr bike. Çima çunkî însanê îja di vê rojê de eger gunehekî bike her wekî li roja qiyametê di huzûra Xwedê de gunehekî dike. Nasa. Ewqasî bêedebiyek her wekî Xwedê li huzûrî te be, li hemberî te be, tu jî li meydana wî yî û tu li hemberî wî bêedebî. Çawa tu dî sebiyekî mere wextê li ba mere bêedebiyekê bike zora mere diçe, li dû mere bike ewqas zora mere naçe ne wisa? Na wala. Ja guneh jî wisa ye. Tu li hemberî me Xwedê di roja Erefê de, roja Îdê de, ev rojê pîroz, rojê mubarek yanî divê di van roja de tu bêtir bi dîqat bi, bi hesas bi û tu bi girîngî li van mesela binir. Bele, bele, saet xweş mamoste. Îca min ser fitr û zikat jî biseknim mamoste. Na gelek kes me temaşe dikin aliyê fitr. Yani fitre tetkeve sutey kî, fitrê xwe em çawa derxin, em bidin kî, yani li kî dikeve. Em nedin kî belê. Em nedin kî ez oya jî bêjim. Em ser vê jî bisekinin. Ev jî tiştekî muhîm e ji bo olê me ji bo dîne me jî cihekî muhîm digire bi rastî ev mesele jî. Meseleya fitrê Îslamiyetê bellî kiriye. Ew kesê qûtî wî, ez tarîfa wî bikim pêşiyê ji bo temaşevana jî, ew kesê qûtî wî vê şevê û roja îdiyê hebe, yanî karibe ji xeyrî meskene wî, ji xeyrî mala wî, ji xeyrî cil û bergî wî, ji xeyrî deynên wî eger hebe û karibe xwe îdare bike gere fitrê xwe derxe. Fitr jî kengî dest pê dike wextê wê? Ji roja rojiyê ewilî dest pê kir Tanî îro êvara Erefê bi êvarî bi mexribê re dibi wacib. Yanî tu karî serê rojê ji fitirê xwe derxi. Bele. Ama îro bibe êvar pê ve ya tu mecbûrî dikevi stûyê te dibi ferz. Yani roja Eydê nabe ne wisa îro heta. Roja Eydê ji ez bê heta kengî heta li mêja Eydê yê. Heta li mêja Eydê. Heta li mêja Eydê ger we fitirê xwe dernexistibe fitirê xwe derxin. Ger we wê dernexist piştî li mêja Eydê heta dibi mekrûh ji esbê ji xwe dibi heram li te dibi me qeza. Ewel te dibe me qeza wek çawa li mêjek te fewitî dê tu bê got çima? Hikmet çi ye? Binê hikmet çi ye? Tê fitirê xwe zikata xwe derxi ji bona ku ew kesên feqîr ew jî ceşna xwe xweş derbas kin. Ji xwe cil û bergekî bikerin, xwarinekî bikerin. Ew jî wek me roja Azrên Remezanê bikin, eydê bikin. Belê. Tev bigerin. Ya na eger te fitir nedayî wan e hikmeta fitirdayîn ev e. Mana fitir çi ye? Zikata serdayînê ye. Tu zekata serê xwe dide. Tê a zarokê xwe jî, a sebiyê xwe jî. Ha ew kesên e pirs gelek dikin, a erebê xwe derdixin, nizam a xaniyê xwe derdixin tiştekî wiha tune ya. Yanî mere a wana jî mere dernaxe, kesîn mere dernaxe, bire ve jî zanibin. Li gorî Diyanetê îsal çiqas belî kirî gorî mezhebê Henefî 180. 180 milyon. Eh, her serê şexsekî ew ê 180 tele ew ê bidin fitirê xwe, biraqe bidin wan kesên muhtac. Wan kesên belengaz, wan kesê ku li koşayê, li mehelayê, li cihê ku kes wan nabînin. Bexusûs bira bigerin û bira mimkun be bi destê xwe bide. Ger bi destê xwe jî nikar bide, bira wekaleten tu dûr î, yekî bike wekîlê xwe, yekî tu pê emîn, tu pê bawer bi û fitra xwe wiha derx. Belê, belê, saet xweş. Lewma bi hedîsekê dixwazim vêya bidiqedandin. Kerem ke. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh çi dibêjin? Dibê însanê rojî girt, rojiya wî li asîmana dieliqe. Ger fitrê xwe da Xwedê jê qebûl dike. Ya fitra ew qas muhîm e. Ew fitra wî wiha dimîne. Ew qas muhîm e yanî mamoste. Yanî fitr dibe sebebê qebûlkirina rojiya te. Çimkî wacib e. Tu ferz e bide wek zikatê ye. Heta li mêje eydê bera ji bîr nekun ê ku nedane. Yanî teqez berî li mêjê bira bidin. Bera mêjê. Heta berê du sê roja berî eydê bidin kî. Roja eydê dibe mekrûh. Roja eydê. Nava rojiyê de jî karin bidin mamoste ê ku hewcedariyan hewcedariyên wan hene. Yani rojê meha Remezanê de jî. Belê me got ya tu kengî bidî karî. Serê destpêka Remezanê heta paşiya wê tu karî bidî. Roja wê ne diyar e. Tu kengî didî tê bide. Wextê wê ji bona ku însan pê îhtiyaciyê xwe bibîne. Yani aneka mesela ê ku gelek li malan dê û bav fitre derdixe ne wisa mamoste. Yani gerek tu bibî malbatek ji bo ku tu fitre derxî. Tê fitra kê derxin? Tê fitra a xwe, a pîreka xwe. Ez goyê mezhebê Şafiî dibêjim pêşiyê. Ê Şafiî. Em Henefî jî bêjin Şafî jî bêjin. Xelkê me Şafiî nin. Û ew zarokê te yî nebalix, zarokê te yî kamil nebûyî, a tu fitrê tu ê vana bide. Tu mecbûr î fitrê vana bide. Ger lawikekî te yî kamil bi, ne li ba te bi, dişuxile li Stenbolê, li Îzmîrê, li ciyekî, li bajarekî, li welatekî yî. Ew mecbûr î fitrê xwe bide. Ger ew nede, wextê telefonî bavê xwe jî kibe, bavo ez tu min wekîlê min ji ber dana fitrê min bike wekalet. Eger bi wekîlê xwe. Kesîn gere bi wekîl. Yani divê em devkî bêjin tu dibî wekîlê min an jî eger devkî bêjin. Ji xwe didin yanî her sal. Ger wextê bêjin ya bi qelbê xwe bêjin yanî wextê me ev fitrê xwe da te tu bi wekîlê min bavo bavê wî ji bê min qebûl kir. Çünkü di nav şafiyan de gelek kes nabêjin ji xwe dê û bavê me didin yanî şûna me. Dê bavê wan eger ew mezin be ji xwe mecbûr e ew bide. Ana ez û tu mecbûr e ez û tu bide ne hewcê bavê min bide. Belê belê belê. Çünkü em bi xwe aqil in em bi ser xwe in em karin kar û xebata me me heye ne mecbûr in. Nav tê dibim wekîl ez dibêjim. Belê dibi wekîl dibê wê wekaletê ew kesîn wê a bistîne ji bîr neke. Wê wekaletê bistîne. Û a pîreka me xwe jî bide ha keza. Çimkî ew jî nefeqê wê li ser te wacib e. Tê bi dikê tê bi ca de ey wan sinifên ku zikat li wan diçe heft hebê ku di Quranê de behsa wan tê kirin wan sinifa ye. Yanî fitrê xwe tê car dibide. Lê ger tu nediçe. Ew heft sinif kîjan e mamoste? Ew dî ê feqîr, ê miskîn. Em wana jî yek bi yek bêjin baştir e. Yek jê belê wan kesê feqîr û miskîn ji xwe hûn zanin. Yek jê ew wan kesên deyndarê ku ji bo sulha çûyî du însan bi hev ketine çûne ji bo sulha wan çêkê pere aniyî deyn kirî û bûyî deyndar li wî jî dar e. Ê di riya Xwedê de ê di riya Xwedê de ew koleyên ev ê ana kole nemayî berê te dî ew koleyên seyîdê wî efendiyî wî jê re digot digot here ewqas pere bîn ez ê te azad bikim. Ji bona ku tu wî kola alîkariya te pê re çê bibe tu wî jî azad bike tu mecbûrî zikatê li wî jî diçe. Ew kesê di rê de mabe rêwiyek hatibe heta Enqerê rêwiyek û perê wî nemaye. Di hesabê wî de jî tune qerta wî jî wenda bî cuzdanê wenda bî ema zengîn e. Tu karî zikatê bide vî kesê hanê jî. Wan dikeve yani. Belê. Û ew kesê nuh derbasî îslamiyetê bûye ji bona ku qelbê wan bi îslamiyetê tam şêrîn bibe. Nasa belê. Belê ev Ulfet çê bibe Xwedê dibêje ev ayet e. Belê. Tê zikatê bide van kesa jî. A fitir jî eynen li van kesa diçe. Û yek jê jî wan kesên heyetên gol zikatê digerin. Îro ew nemayî. Te dî bi berê îslamiyet dewleta îslamê ba heyetek komîsyonekê ava dikin. Dibê Tenê ji bo vê meselê. Ji bo meselê wê komîsyonê min û te û viya me diheba hûn ê herin zikata Enqerê ber. Weke şopiyek bû. Bi belê dîsa me te ev hebû ana tu neyê. Îja wan kesa deş karê xwe berdan. Dest şixulê xwe berda bi vî karî re eleqedar dibûn. Îja me Xwedê dibê ji bona ku ew jî ji kesba xwe dûr ketinin, hûn gere zikatê bide wan jî. Û fitr jî mere lazim e mere bide vana. Ama bira fitrê xwe nede lawê xwe. Bira nede eqîza xwe ji bînek a. Eqîza wî lawî li balê ye, fitrê xwe li hev diqelibîne. Li hev diqelibîne. Wî awayî nabe. Yanî însanên feqîr û belengaz li her derê hene. Gelek hene. Hepkî em bigerin. Li derya xin, li mehela bigerin, li kuça bigerin. Cana çi çêdibe zanî mamoste em em ji hevdu dipirsin ka feqîrek heye em fitra xwe bidin em jî sedeqa xwe bidin alîkarî bikin. Îca herkes navê eynî kesî dide. Îca cî de nava yani nava mala ew kes dije xwarin dibe an jî ez çawa bêjim mesela eyda qurbanê ji eynî çiz çêdibe mamoste. Cî de dolaba yî dije dibe li êdin Ku çi kolanan hîn feqîr dijin e, vala ne. Ji bo wî a baş e û bi destê xwe bigerin. Erê, em bi destê xwe bidin, em bigerin. Yani erê, feqîr feqîr e yani îhtiyacê wan her tim heye, hewcedariyên wan her tim hene. Lê bi hêsanî em bala belav bikin baştir e mamoste. Yani mesela tu ji min re bêjî ez ê navê kesekî bidim. Yekî din bêje dîsa ew ew kes tê bîra min. Yani kesekî din nayê. Eynî kes tê bîra min. Bûya wayê ji pir alîkarî belav nabin. Her tim em alî hev eynî însanî dikin. Vîya wayî jî em baldar bin. Yan te got ya berê niha heyet hebûn ji bo Komîsyon hebûn, ava dikirin, feqîr tesbît dikirin. Heqeten ji tiştekî gelekî baş e. Xwezî aneka ji tiştekî wisa hebûne. Lê mixabin aneka komele hene. Gelek. Mala xwe bar kî çûye ew jî çûye. Erê erê mixabin. Îca mamoste te gavadin te got sulh ca ew kat bîra min. Aneka me têkevin sibê eyd e înşallah. Me rojî xelas kir, îro roja dawî ye. Hin kes, hin însan hene di navbera wan de tengasî heye, ji hev xeyidîne, Belê. hevdû re xeber nadin. Bawer dikim ev roj jî firsendeke mezin e. Ji bo vê Ya ev roj ya sibê ez bêjim ji bo ew kesên ku ji hev xeyidîne firsendeke mezin e. Bi rastî di dînê me de jî Piştî sê rojan ne wisa mamoste. Belê. Misilmanek ji ji hev bixeyde Heram, guneh. Heram e, pir guneh e. Belê. Îca heta kengî mamoste yani mesela hin însan hene cana hin tiştan dikin nikarin rûyê hevdû bênim binerin mamoste yani ew qaş hevdû hêrs dibin. Yani hînga jî divê werin cem hevdû yani distê hevdû bigirin û ew tengasî ew na ew Tişt xelas be. Ê çawa bibe ez veya meraq dikim bi rastî. Mala te Erê dînê me dibêje piştî sê roja pir guneh e, heram e. Lê hin însan hene cana mamoste ew hersa xwe ew tengasiya xwe nikarin. Bi sala jî dewam dikin. Bi deh sala. Bi salan dewam dikin mixabin. Ez kesê wisa nas dikim ku bi deh sala belê. Divê naxêr. Ji xwe sibê eger ne ceşn e. Ceşn nizan roja çi ye? Roja sulhê ye. Roja sulhê ye. E, roja meslehetê, roja lihevhatinê ye. Belê. Me liheva were. Çima ew kesên her camêk dibe hûn ji hev aciz bûbin. Dibe hûn ji hev xeyîdî bin. Dibe we li hev nekekiribin. Lê ama hûn ê vê rojê bike firsend, hûn ê vê rojê qîmetek, hurmetek bidin vê rojê, hûn ê bê ji bo xatirê vê rojê ez ê li hev werim belkî Xwedê jî me efû bike. Qet'î gerek mere mere wiha bike. Yanî ne roja ku ew ê her camiyê, ew ê bin çava li hevalê xwe bine, di eynî sefê de limêj bike û ew ê mele xutbê bixwîn derkeve, ew ê merhebatiya hevdu bikin, ew ê îdê hevdu pîroz bikin, çend hebê din ew ê bireve bizî vir destê xwe. Naxêr, hûn jî kerem bike hatiyê camiyê. Yanî em li mala Xwedê ne mamosta bifikire, em li mizgeftê ne, lê em ji hev ji hevdu xeydî ne. Direvin destê xwe nadin hevdu direvin em dibînin. E çima? Dibê wele ez naxwazim bi destê filan kesê bigirim. Ez jê aciz im, malê min xwarî kir û temam wî xwaribe, tu xwe li ba Xwedê wî rûreş derxe, Tu a xwe têxe ser a wî, tu selama Xwedê lê bike. Bira gota te zêde be. Bira a te zêde be. Belkî Xwedê Teala jî roja axîretê bide ber xatirê vê hereketa te te efû bike. Her wiha te got ji bo sulhê bine li herêma me ez dixwazim baxusûs ev ya ji bo temaşeva min e. Kerem. Çê çê dibe çikî li hele li bajarê me Mêrdînê ji ber em li wir dijîn bawer ke heftê carekê ku em nebihîze du însan li hevdu nexe ya hevdu nekuje tune ye. Çima li ser çi? E. Ji bo tiştekî Bela sebeb. Bîla sebeb, ji bo erdekî, ji bo araziyekî, ji bo mîrasekî, ji bo gotinekî, yanî ji bo hincetnê ku ne mafdar e. Hîn jî heye mamosta tiştê wisa. Bawer ke bine li vê herêma ez lê dijîm her roj heftê carek em lê dine yek însan, du însan tê kuştin. Ev ya teqez ez dibêjim. Îja bangawaziya min ji kê re ye? Ez çima ev mes te got bi xêra vê ya munasebeta wê, îrtîbata wê. Ew kesên hele rayedarên dewletê. Wek qaymeqam an walî, an eqîl adam, an mela û şêx, an rûspî. Xwezî heyetekê çêkin. Xwezî lo çawa bine. Ya bê heyetek mesela em ê bêjin li herêma Rûspiyên me hene mamoste yani rûspiyên me hene. Anka biya wan nakin çi bûye yani. Heyî divê wextê divî çawa tê vê astê yani. Dewlet jî wextê destê xwe bavêjê miletê wê bitirse. Wextê dewlet jî destê xwe resmiyet dikara de hebe. Resmiyet tişta te goê tişta bi qîmet dike. Fexiriyet, serbestî tişta belawela dike. Tamam şêx û melayên me heye, alimên me heye, hinek rûspiyên me heye lê wextê ji alê resmiyetê ve, alê qaymeqamtî an walîtiyê. Her tişt dibe fermî ne wisa. Belê. Bibêje heya ev heyet we li ku de du însanê bi hev ketin hûnê dîrek têkevin navbêna wan hûnê sulhê bira li hev werin. Hevdu dikujin, îja êdî jî dari pismamê wî dikuje, îja êdî jî dari kurxaltê wî dikuje. Bi wî awayî dewam dike ca xelas jî nabe. Belê, yanî ev meseleyê kuştinê li herêma me, li herêma me ew bi berriyê belawela bûyî, serê wê hatiyî berdan, ez dixwazim vêya ew kesên ku se'e dike bira qe bi rehmek têkeve dilê wan, bê ji bo Xwedê em heyete xwe çêkin, ev heyeta me tenê mudaxeleyê van mesela bike, însan nêkuştin, însan ji hev aciz nebe, însan neqehere, Û însan roja Îdê pişta xwe nede hevdu neçin mala xwe. Înşallah mamoste em vira bangî mirovên wisa bikin ku yanî Remezan jî xelas bû va sibê eyd e û eyda qurbanê jî ne pir dûr e yanî înşallah ev banga te tesîr bike em Hêviya min înşallah em hêvî dikin. Ji rayedaran ba xisûsê ye. Yani înşallah. Yani ne tenê ne tenê di nav gelê me de li herêma me mamoste li her derê dinyayê aştî çiqasî zêde bibe yani çawa her welatî em bêjin. Em aşîtiyek ji derveyê welat çê dikin wisa çiqa xweş e kêfa me tê. Yani yani em em zanin dewleta me destê xwe davêjin gelek dewlet tên go mexdûrî go mezlûm. Erê, belê. Destê xwe davêjon pir xweş kêfa me tê. Filîstîn mînakeke mezin e wan. Hakeza bi belê ê Araqanê bi, ê Ahiskayê bi, ê ku derê bi êdî mînakê wê ê Sûriyeyê bi gelek kes henin. Lê ji xêra Xwedê ev destê xwe yê ku em dirêjiyê cîhanê dike lê em hewşa xwe em nabînin. Halbikî di nava me me de jî li herêmên me meseleyên kuştinê zêde bûye. Zêde însan jî Yan dewleta me jî mamoste heta ku ji destê xwe tê çêdike alî mirovên me dike li herêma me li her derê dinyayê ev tişt êdî heye mamoste. Bawer dikim dewleta me jî heta ku ji destê wê çi were destê wan çi were. Yani heta di vê de ê bikin jî înşallah. Meleyekî nas dikim camêrek meleyekî nas dikim ew jî di nav vê meselê tu eleqa wî meseleyê tune yê rabin wî jî ew ji malê dernakeve. Ji bo çi dernakeve? Ji tirsa. Van mesele. Tehdît dikin qey. Înşallah ê bi dawî be mamoste. Yanî meha Remezanê ji bo me firsendeke mezin bû. Sibê ji eydê înşallah. Îca mamoste dixwazim piçkî li ser nirxên olî jî em bisekinin. Em her tim te nakim mêvanê xwe. Lê em hebkî staneka din godar bikin mamoste. Paşê herî dawî. Em basa giringiya eydê bikin û li ser nirxên olî jî bisekinin pir oxtê me jî nema. Em ê straneka din ji Emîne Yiğit godar bikin. Paşê vê mijarê hêdî hêdî em ê programa xwe dawî bikin. Tamam. Kerem bikin. Narînê hey narîn, hey narîn, hey narîn, narînê hey narîn delalê. Ez û tu heval in, hey narîn, hey narîn. Ez û tu heval in delalê. Narînê çiyayî hey narîn hey narîn narîna çiyayî delalê nav gul û giyayî hey narîn hey narîn Nav gul û giyayî delalê. Xanyê baba bilinde hey narîn hey narîn Hülya baba bilinde delalê Bu kuzavali binde hey narîn hey narîn Negrî zava xorte delalê Narînê hey narîn hey narîn hey narîn Narînê hey narîn delalê Ez û tu heval in hey narîn hey narîn Ez û tu. Saet xweş, mala we ava. Vê carê jî em hestiyar bûn ne wisa mamosta dengeke zelal, dengeke xweş. Mala te ava, gelek sipas. Belê em dewam bikin mamoste, me serî de jî me behs kir. Ji xwe îslamiyet, meha Remezanê, meha rojiyê, roja Erefe, Eid ji bo me nirxeke gelekî mezin e mamoste. Ji bo me, ji bo misilmanan, ji bo hemû gelê me em bêjin. Îca di roja Eidê de, roja Erefê de em bêtir li ser çi bisekinin? Yanî li behsa nirxên olî dikim mamoste. Nirxên me ji bo me gelekî girîng in. Roja Erefe jî ji bo me tê wê manê. Di vê vê rojê de em bêtir li ser çi bisekinin? Çi bisekinin? Belê. Belê. Teqez cewaba te yek zê madde madde yek jê em ser zaroka bisekinin. Ser zaroka. Zaroka kêfxweş bikin. Çimkî roj bêtir a wan e. Roj roja wan e ne wisa? Belê çiqas be bawerekê ceşnê zaroktiyê û ê ji xeyrî ne wek hevdû ye. Divê tu zaroka kêfxweş bike. Ê yetîm hebin, ê bê dê û bav hebe destê xwe serê wan bide, kêfa wan bîne. Îmkanatê te hebe. Ji bîr nekin ne wisa. Îmkanatê te hebe belê ya neqdî ya eynî tu alîkariya wan bike. Belê. Kesîn tu alîkariya wan bike ji bîr neke aza zaroka. Belê. Yanî yan na çima? Çunkî dibê carekê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh weselem lê dinere hinek zarok dilîzin. Zarokek dijî li ber dîwar rûniştiye roja îdiyê bine. Roja ceşnê ye behsa wê dikim. Zarokek dijî wisa melûl, stûxar ji xwe li wan temaşe dike. Resûlê Xwedê ferq dike eleyhî selatû weselam diçi ba wî sebî wa zarokî lawkê min, kurê min tu çima naçi nav hevalê xwe bi wan nalîze? Ê dibê bavê min û diya min tune ez naçim. Ema dibêje pêxember dê pekî dibê wer wer malê em cilal te kin ez bibim bavê te û Aîşe jî bibe diya te daha nexweştir e. Lawik ji kêfa difire. Ba çawa nabe ya Resûlallah? Çawa nabe? Çawa nabe? Dibê were Aîşe diya te, ez bavê te û cilekî Resûlê Xwedê lê dike hînikê ew wextê ew zarok bû bi dê û bav çi nav hevalê xwe ew jî edilîs. Zarokên êtîm ewqa bi qîmet in û muhîm in. Ew ji bîr nekin. Bi rehm û şefqetek zêde heye. Mînaka me te got ya nirxê me nirxê me îslam pêxember ev wî û nirx dixwazin kerem in. Hûn heyatê dixwazin heyata vî Resûlî. Hûn mînak dixwazin mînaka wî. Yanî rojî roja Erefê giş nirxên me ne. Nirxê me ne. Yanî divê em li zaroka xwedî derkevin. Hele hele yanî wextê zarok hatin camiya, hatin mizgefta wa zaroka aciz nekin. Nebê nê hûn heram in, hûn necis in, haşayî wan e, de bisekin hûn ê vir bilewitînin, nigê we herî yên zan min çi yê. Naxêr. Zarok jî carna nasekinin mamosta Serbest di mizgeft. Bira qe bi nesekinin. Ji xwe zarok divê nesekine. Di nav mizgeftan de baz didin. Ji xwe di nav mizgeftê ji xwe divê zarok bilîze. Zarok san zarok re her cî lîstok e. Belê. Ferq tune mizgeft û stûdyo û cih. Hin meleyê me carna aciz dibin mamosta. Yani divê em aciz nebin. Divê em wê aciziya xwe melê me û îxtiyarên me. Îxtiyarên me. Divê wê acizbûna xwe daqurtînin. Daqurtînin yani daqurtînin. Yani van zaroka bira qe bilîzin tê te terewîha tên mizgeftê roja îdiyê. Çavê wan lê got tu tiştekî bidê. Çavê wan lê ji bo wê çunkî çunkî ceceşin ne her royê. Ew zarok her ro nayê mizgeftê. Ew zarok her ro nayê çavê wî li te nagegere. Kesîn mere li wan miqat te bi. Me got ya yanî nirxên me îslamî. A dudiya mere li mêja xwe îdî her bike sibê bixêr. Çima yanî her mere li rabe xwe bişo bi şuştinek paqijî bêhnê xweş mere li xwe ke. Îslamiyetî emrê me bi vêya dike. Bêhna xweş li xwe ke, te got ê tîb li xwe ke û cilê xweşik, cilê paqij, cilê temîz her li mêja xwe yî îdiyê bi cimaetî herî kêm tu vêya bike. Çima? Çimkî tu di wir de wextê tu li mêja xwe li malê bike tê ceşna malbata xwe tenê bike. Tu her mizgeftê tê a gundiyê xwe, cîranê xwe, derdorê xwe, însanên ji dûr re hatî te wan meha salanê tê ew ê jî hatibin û nê hevdu bibîne. Divê tu vêya jî bike. Kesîn gere te fitrê xwe dabe. Fitre ji xwe belê. Yanî kere tu heta wê saetê tu bê min fitrê xwe nedayî ya min ji bîr kirî ya bi hev neketî wiha ev tu bihaneyê wiha ji me re ne meqbûl in. Belê. Ne meqbûl e. A çara kesîn divê mere her ser mezela. Mezela ji xwe me behs kir belê. Yanî divê tu her ziyareta wan bike. Wan wan jî bîra xwe bîne kesîn tu bike. A pênca însan nê ne li hev. Îsanê ji hev xeydandî. Gegere mere tê ke bi hereketekê mere wan li hev bîn dûr de. Ev jî ew e çunkî ev roja lihevhatinê ye, roja em erefe me nego roja naskirina Xwedê ye. Yanî tu vî Xwedayî nas dike. Tu teslîmî vî Xwedayî dibe. Mana îd çi ye? Mana kêfxweşî ye. Divê tu her wêya jî qet'îyen tu vî karê hanê jî bike. Ger îxtiyarnê mere hebin, divê îxtiyarê me li huzûr evî bin. Dibin hebin. Ya li ciyekî be. Herî kêm di vê rojê de li ereba xwe siwarê. Pîreka xwe bide kêleka xwe, zarokê xwe jî dîni kêleka xwe, em herin li ba bavê xwe, kalê xwe, werin bira zanibe, bira ew zarok zanibe îxtiyar nê wî heye. Destê wan maçî ki, selamekê li wan bike, dilê wan jî kesîn xweş bike. Û di vê mehê de, di vê rojê de, efwan biborîne, di vê rojê de jî. Em di hîn meha Remezanê de. Erê tam ez na na zanim, belê belê ez zanim. Em xwe ji bîr dikin canan. Roja Îdê, em behsa nirxê roja Îdê û di wê roja Îdê de jî û herî kêm xwe ji heramiya dûr bike. E nirxên ku Xwedê, ku îslamiyet, ku şerîet, ku fiqih ji me dixwaze ev e. Em bibin însanê kamil. Û em heyata pêxember ji xwe bikin mînak, ji xwe bikin mîsal, em li dû wî biçin, li dû wî bimeşin, em li gorî wî em bira fikrê me, ramanê me, îdeolojiya me, heyata me, bira qe bi jiyana me li gorî vî pêxemberî be. Ji bona ku çima? Ji bona ku em têkevin selametiyê, em têkevin huzûrê, em têkevin aramiyê û em dilê kesî jî neşkînin. Înşallah mamoste. Înşallah em li peyvê xwe. Em vira em ji vira dibêjin înşallah welatiyê me nabe temaşe dike gelê me jî tedkeve serê wan înşallah. Em bêjin mamoste me behsa me behsa zarokan kir, me behsa nirxên xwe kir, me behsa kêmneşopiyên xwe kir. Na gelek ciwan jî me temaşe dikir mamoste. Belê. Gelek ciwanên min Ez wan cana temaşe dikim pir telefonê re mijil dibin. Yani mesela diçin gundan ji bo ku kalkê xwe pîrka xwe bibênin ji bo xizmeyê xwe hevalê xwe bibênin lê dîsa jî serê xwe ji ber telefonê ranakin. Mixabin. Mübarek in mixabin. Yani ji bo ciwanan em çi bêjin mamoste niha hin hin ji wan belkî çûne tatîlê hin ji wan çûne belkî gundê xwe çûne gundê xwe gerek baş e ev jî merheleyeke baş e yani ez bêjim lê dîsa jî ciwanên me piçkî sersar in mamoste ez naxwazim pir rexne jî bikim lewra ew jî ji bo pêşeroja me muhîm in bi qîmet in girîng in pir bi aqil in jî ciwanên an niha lê mixabin ev medyayê civakî ev telefon ew teknolojî têketiye jiyana me hemûyan ne tenê jiya ciwanan Ê ketiye nav me hemûyan ez bêjim. Lê ciwanên me pir bala xwe didin li ser medyayê civakî an jî teknolojî ez bêjim derdora xwe nanerin cana. Belê. Yani roja eydê jî cana ez eydên berê tê bîra min ciwanekî dibênim henî 15 16 sal ez behsa wan dikim yani ê ku di heyama balixbûnê de ne em diçin mêvandarî em eyda hevdu dikin Nabêjim hûn bi xêr hatin jî eyda û pîro yanî xeberdan nemaye û têkilî nemaye mamoste. Ji ber robot rast in belê. Yani ne giş hin ji wan ez bêjim. Belê. Dixwaze bangewaziya min ji xorta re, ji ciwana re, ew kesê genc, şab, şebab li me temaşe dikin ev e. Roja îdiyê eger hûn çûn îdiya xwe kir hûn hatin malê, bira telefona xwe bigirin têxin bîrîka xwe. Eh. Bira xwe ji telefonê, bira ji xwe bikin. Wala piçkî zor e mamoste, bawer nakim. Bigire. Çunkî têkevin medyayê ew ê her tim pîrozbahiya ceşnê ne wisa tiştekî din, ferqlî, cudatir nabîne. Çima? Bira ji xwe li dê û bavê xwe guhdarî bike, li îxtiyarê guhdarî bike. Gelo ceşn çawa bû li ba we? Ceşnê zemanê we, ceşnê 40 sal berê, ê 20 sal berê, ê 30 sal berê çawa yî? Bira ji xwe li wan guhdarî ke, bira êdî serê xwe ser wan telefona rake, bira qebe ew kêfxweşiya ceşnê bibîne, ew bira bi çavê xwe bibînin. Her roj bi zarokan re eleqedar bin. Bira tam bikin nefse. Bira tam bikin, bira xwarina bixwin, bira xwarinê me xweş bixwin. Bira bira qe bê bavo, kalo, yadê ji min re sohbet bike. Yani mana sohbet ne îslamî. Ji min re behs bike li gund jiyana we çawa yî. Ger mimkun bi eger dê û bavê wan tune bijî, eqrebayekî wan î li gund hebe bira kerem ke herin cejna xwe li gundekî bikin. Ku neçin ji bira telefon bikin newsa mamoste. Herî kêm. Ê min roja ewil mamoste. Belê wexte rast got. Ez wek mînak bidim. Ez xwe wek mînak bidim roja ewil. Ewilê ez telefonê kalkê xwe pîrka xwe dikim. Ewilê ez telefonê wan dikim. Maşallah kalkê min jî na belkî temaşe dike. Xwedê emrekî dirêj bide wî jî. Amin inşallah nêviyê wî pir in maşallah. Cana yani hingê em pir in mamoste yani telefona wî roja eydê. Hingê ku telefon tê cana em telefona wî rajin dêdin dereka din. Yani maşallah hingê ku telefon tê. Lê pir kêfxweş dibin mamoste. Yani em nirxekê gelekî xweş e. Divê em mezinê xwe ji bîr nekin. Em ciwan dema ku em telefon dikin, erê zarok ji bo dê û bav pir bi qîmet in, lê bawer dikim nêvî jî bi qîmettir in. Ne wisa yanî bi qîmettir in ji bo ku em bi qîmettir in em telefon bikin jî baştir e. Em neçin jî em wan bînin bîra xwe, mesajek bişênin em telefonê wan bikin em jî bawer dikim li ba wan Bi qîmet wê xweştir bijî. Wek te got ez jî a xwe bêjim. Yanî êm xwe yû roja ceşnê çêdibe. Piştî li mêja sibê ez amadehiya çûna li mêja îdê dikim, cara ewil ez telefonî dê bavê xwe dikim. Bin ez hîn her cejna. Aneka hûn li Mêrdînê dijîn ne wisa mamoste? Diya bavê li kî derê ye? Ew li gund in. Ew li gund in hûn tarî li gundê Şemrexênê li wê derê tabî diya min ana çûyî rehma Xwedê. Rehma Xwedê lê be inşallah. Rabbi alemîn miriyê we teva cihê bi cennet ez ê vê îdiyê ez ê bê bê wê derbas bikim cara ewil. Yanî bi xwe jî digel ku piştî li mêja îdiyê ez diçûm wir. Bine her tim adetê xwe ez ê bêjim. Ez ê xwe mînaka xwe bêjim ez çi dikim. Yanî ez piştî li mêja îdiyê bi teqez ez berê ereba xwe, zarokê xwe, xanima xwe radihêlêm diçim ba dê û bavê xwe. Şirnexê ne? Şemrexê. Şemrex mazî da. Şemrex. Belê Şemrex. Navê navê wî wisa yê. Belê. Ez wan lê ama ama ez berî ez herim jî ez telefonê sibê li mêja sibê ez îdiya min îdiya wan dikir. Ku hûn herin jî hûn telefon dikin. Naxê beriya sibê çima? Çünkü ez dibêjim vay em ketin îdiyê bira qebê îdiya min destpêka min bi wan be. Bira îstîftaha min bi wan be. Yani bira qebê ji xwe vê vê keriya adet. Kesîn vê wiha be. Qet'iyen eger ew kesên mezin bira hinek pera têxin cêba xwe, bîrika xwe. Eger zarokekî hatin bira qe pera bidin wan, sedeqe bidin wan. Çunkî ev pêxemberî emirê me dikin. Roja îdiyê roja sedeqedayînê ye. Mamosta zarokên niha jî ji xwe şekir qebûl nakin êdî. Divê tu pere bidi wan. Divê pere bidî wan. Ez bi xwe jî wek melayekî belkî ji gelek kesa re xerîb bê, ecêb bê. Ji xwe keriye adet, her roja îdî ez hinek perê hûr ya jî ê gir ez dixim cêba xwe, piştî li meja îdî ez zaroka bela dikim. Ji xwe kê adet. Mala wava, mala wava. Pir kêfa hat. Ev mele jî kesek nakin ji bîr nekin. Divê na çunke. Her mele nakin mamoste. Nakin. Ji xwe ji xwe me kiriye adet ve kesî. Hûn camêr in. Yan divê naxê. Yan divê divê ji tiştna mere dest pê bikê. Belê belê. Divê mere tiştna bi xwe di heyata xwe de pêk bîne. Eger ger ez we'za nesîheta li vir bikim, divê tiştê min ê pirêzeyên min ê ku min kiribe hebe ez karim behs bikim. Belê. Ew bira ciwanê me, ez wek dibêjim, temam bira qe bi telefon bikin, lê birê bira pir telefona bi peyama re, bira bi tiştan re eleqedar nebe. Bira her bi rû bi rû ceşnê bibînin. Yanî bira wê rojê ji xwe bikin adet, bê me îro telefona xwe bigirin, ji xêrî pênc şeş heba em ê li wan bigerin, bira telefona min girtî be, Ez ê îro di nava însana de rûnim, li wan godarî kim. Ji xwe ew mesajê giştî heye mamoste, em bersiva wan mesajan nadim ji xwe. Ji xwe dê em kes divê nede. Yanî mesajê ku hinek ji min re taybet taybetî ji min re bişên ez bersiva wan didim. Ê taybet jî rabûn ez bawer me dî. Ê taybet jî rabûne ne wisa. Nizam vê eydê me bi sibê me bibênin mamoste. Ancak kîşkê hez bike ew ê telefon bike. Ne wisa. Belê tê qîmeta xwe çawa zam zanê? Eger roja eydê merivekî şexsekî telefonî te kir tu zan tu pir bi qîmet i. Ya zanib ne peyam. Na. Lê mamoste. Ê peyama bişînî dikeve qalîta wî hinkî dikeve binî wî. Ê selamek bi cîkî diş te şandibe hinekî Merhele merhele yan bêjin. Ê pir ji te hez bike kî zanê? Ew kesê roja eydê wextê raşt telefona xwe bibera xwe nerî bisekin ez ceşna vî camîrî vê canikê ez bikim ez pîroz bikim tu zanê ew însan Pir bi qîmet e, hurmeta te jî li ba wê heye. Lê mamoste li herêma me jî maşallah malbatan pir qelebalix e. Yanî em pir ji hevdu hez dikin jî cana yanî tenê em xizmê diya xwe em telefonê xizmê diya xwe xizmê bavê xwe bikin heta êvar ku em telefon bikin xelas nabe. Ya herî ji malekê ji malbatekê ê yekî bike kî ew selamê way wele filan kesê li me kerî. Her ji malbatê yekî telefonê yekî bikin. Way bêje Eşegul me geriyayî mala wê ava ji te re dua bikin. Herî kê. Na wala heta ku ji tê me tê em telefon dikin yanî heqeten jî. Ciwana te got ya em ser ciwana sekinin a. Ser ciwana. A mesele ew e. Yani bira qebe sosyal medyayê roja îdê qedexe bikin. Wala înşallah mamosta em dibêjin lê ez pir yeqîn nakim. Ez pir yeqîn nakim. Ew ê bikin. Înşallah. Ew ê dê û bavê wan ji wan bêje ev nesihet ew ê tekeve şê wan. Ewa zarokê we heye hene mamosta? Belê xulamê we bi çar heb henin. Çar çend salî ne? Ew jî 12 salî û wiha pê tên. 12 salî. Muhammed û Suheyb û Mus'ab û Usame. Xwedê ji we re bihêle. Bi belê. Yanî dem berî eydê hûn hezrê çawa dikin li mala we mesela hûn çi dikin ji bo zarokên xwe? Û ji bo zarokên xwe. Weke meleyek weke seydayek hûn çi dikin? Pirsa xweş enteresan bû a. Ez ji bo zarokê xwe îro zan çi ez ê amade bikim. Ji bo zarokê min ew cil û bergê wan amade yî. Divê çikî zarok ew cil û bergî wî tu jê re ê çiqa cilî wî hebe jî tu jê sifir nekere weka wê neîdî li ba wan. Vê tu jê her sifir. Hêviya cilan cilê nû ne. Ew ê jî têx binê berîfa xwe kesîn wek ew tarzîn heye elhamdulillah. Hîn heye li mala we. Xwe ê min wêya dikê kişê kêfa min tê. Digel ku ez bajar im. Ya jî ew ê hilî ni baba ev çawa serê sibê zû ez rabim ez vana li xwe kim ew here. Em ê sibê zû bi hev re her li mêja îdiyê. Her çar jî bo re tê maşallah. Her çar jî bi hev re. Maşallah. Em diçin. Na hûn çi bi wan re ser bilind. Ê biçûk nayê ê biçûk. Ê biçûk nayê. Xulamê we bi ê biçûk Usame ji ber ew nikare ew hîn ew hîn nuh li ser piya ketî şipiya ketî ew û xanima min jî bi min re hakeza. Xanima min jî tê li bêje îdiyê em wiha dikin. Ha ew jî tê. Belê em şekirê xwe me berê amade dikeriyê em şekirê xwe dikerin ya jî şêraniyek me dikerin. Em şêraniyek dikerin ji bo ew kesên werin îdiya me. Me li mêja xwe îdiyê me kir pê pê ve em bi cemaeta xwe re îdiya xwe merhebatiya xwe em dikin. Me me kir pê pê ve em dîrek siwar dibi diçi ba diyê bavê xwe. Mala wa Ne em diçi ba tu kesî, ne ba mezinê xwe, ne ba yekî din, ne ba rayedarekî. Em serî dîrek diçin ba dê bavê xwe û em diçin li ser mezelê xwe ziyaret dikin ê mala xesiya xwe jî hakeza. Xwesî jî ne wisa. Her du alî jî her du alî jî heviya wan e niha. Yanî ez çawa diçim ê ba mala bavê xwe, diçim ba ê xesiya xwe jî, ê xezûrê xwe jî, çunkî ew jî dê û bavê min e. Eger mirî bin. Li mezel. Eger sax bi li mala û ez li ceşna kê digerim? Ceşna a birayê xwe, a gundiyên xwe û a bûrayên xwe ê li ser min ya jî hevlingên xwe, bacanayên xwe. Em mal mal diçin nexwe nexwe em wekin kesa li mal rûnan em ê xwe binepixînin pişte bira ew werin îdan ya min naxêr. Yani kes wisa yani her wekê naxêr ez ê herim ben çikî bira ew xêj min bê. Belkî ew nê, belkî ew qarabalix be, belkî ew nafikire, belkî wextê wê tune ye. Ez ê biçim mala wan, ez ê wan ziyaret bikim. Em roja xwe bi vê şiûrê derbas dikin, bi vê kêfxweşiyê. Roja îdê roja kêfê ye, bilîzin zaroka, em bi vî hawî derbas dikin. Sata te xweş mamosta, maşa eyda we jî bawer dikim xweş derbas dibe îsal sibê jî înşallah. Ez aneka de eyda we pîroz dikim mamosta, eyda we pîroz bimbarek be a hemû misilmanan ez bêjim. Ez jî a te pîroz dikim. Gelek spas dikim. Xortê ezîz jî ez pîroz dikim. Wa tevahiya Eyda me hemûyan pîroz be înşallah ji aneka de. Gelek spas dikim mamoste Mele Birhane Tarînî Burhan Doğan Mala te ava. Bernameyeke têr û tujî bû mamoste bi saya te. Gelek spas dikim. Mixabin oxtê me pir nema. Qediya oxte wisa? Oxtê me qediya mamoste. Gelek spas dikim. Mala te ava. Avatir. Stranbêj mamoste Emîne Yiğit gelek spas. Saeta te xweş. Muzîkşan Gökhan Yiğit, muzîkşan Fuat Keskin. Mala we ava. Gelek spas. Belê bînerên ezîz me îro jî programa xwe bi dawî kir, sibê îşallah eyd e, eyda we ji aneka de pîroz û bimbarek be, sibê jî bi weşaneka taybet dawiya heftê ji bo eydê wê werê ser ekrana we, heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we. Min te dîbû li ser bîrê li ser bîrê Av dikişande bi zîncîrê Radîmîsîm keçika pîrê Vay lê lê vay lê lê malik wêran Diçûme neçûme bavo çav reşê çav reşê gerden xweşê Diçûme neçûme bavo çav reşê çav reşê gerden xweşê. Ah, min te dîbû li nav tûtûnê, li nav tûtûnê. Agir danî ser qelûnê, radimîsim keç xatûnê. Way lê lê, way lê lê malik wêran. Diçûme.